Êvar baş temaşevanên hêja, êvar baş hezkiriyên futbolê. Piştî du heftan em dîsa li hemberî we ne. Îro dîsa em ê bûyerên sporê ya heftiya çûyî bi şîrovekarê xwe analîz bikin. Şîrovekarê me Elî Fikrî Işık. Tu bi xêr hatî kek Elî. Navxêrê divê dembaş, qewet pejwere. Elî Fikrî Işık dixwazî em bi wek hergav bi tîma xwe yê netewî dal Kurdê dest pê bikin. Piştî navbira me sê maç lîstim. Pêş puan girtin, du beramberî û yek serkeftin bû. Di rêza xeteriyê de jî sê puan bilind bûn hatin rêza deha. Karî piçik analîz bikî, ev encam tê çi watê ber bi jor de diçe dal Kurd an hinek rastiya dît, wana serrast dike yan hîn jî li cê xwe berê ye yani. Em mixabin dal Kurd hêl cê xwe berê ye. Erê di tevgirtina dal Kurd de hên livandin hene. Lê hê meriv nikare weke têgeh bêje ev livandin tiştekî baş e. Na mixabil hê nehewqa kemilandiye. Hê astengê mezin ê defansa dal Kurd hene û ev asteng hê jî nehatine çareserkirin. Hê astengê mezin ê qada navîn hene ev asteng jî nehatine çareserkirin. Qada navîn nikare bi her du rûyê vê futbolê bilîze. Yani qada navîn tevê manê ku tê karibî tevgirtina defansê jî bilîzî, tê karibî tevgirtina êrişê jî bilîzî. Ev di rûyê futbolê. Lê mixabin qada navîn ya dal Kurd di vir de weke kaniyeke çıkandiye. Eşxwe ez naxwazim behsa êrişkerê dal Kurd bikim. Bela ku di wir de tiştekî honandî tune ye. Ku wiha be em nikarin bêjin wala di lêstika dal Kurd de hinek pêşvet çûn destpêkirine û dal Kurd hinek astengê xwe çareserkirine. Mixabin di vê rewşê de jî ev gotin ji bo dal Kurd nayê gotin. Lê tiştekî dinê heye, ew jî weke hebkî teqlek tê li xwe kiriye. Çi ye ew? Mixabin mesela di maça dawî de ya Norbî de bela ku Norbî kontratak dilîst bergiriya dal Kurdê hebkî li pêş bû û bi qada navîn re di nava kontakê de hebû. Û qada navîn jî gava top dihate wê weke maçê berê tüm daim topê nedida bergiriye, nedida defansê. Di vê maçê de hinekî berê xwe didan êrişê û bi pasê dirêj dixwestin êrişkerê xwe têxine nava plana golê. Lê mixabin di van pasa de jî xeletî ji sedî pêncî bû. Ev jî tiştekî dê nîşan dide ku kalîta lêstikvanên dal Kurd jî ne baş e. Em ê dikarin vî tiştî jî bêjin. Yani wek sê maçên berê me dît ku te digot xey te advê golak em lê meze dikin. Te dibê xey a sê çar maçên berê dîsa di nav heşt lîstikvanên dal Kurdê de ne markaj hebû ne jî binê hûn dibînin. Yani xey li maçê xwe berê jî mêze nakim vana yani meriv çawa markaj neke di kornerê de. Yani esasê kornerê ew e ku gere meriv futbolîstên rakîbê xwe markaj bike yani. Ya ev gotina te rast e. Lê tiştekî dinê heye. Dal Kurd ji bo topê sekinandî yani weke korner, weke free kick ji bo wan jî organîzeyeke çênake, planekê çênake. Gava ku plan çê nebû, hinga pêşbazê te gava kornekê tavêje demqala te, futbolîstê te ne pêşbazê xwe di nava hev de par dikin, ne bi wan re temas dikin û ne jî markaja wan dikin. Ê ku nebû, hinga pêşbaz di nava heşt kesa de serê xwe bilind dike û dibe rex lê dixe û dibe gol. Yani bena ku em dibên
لیستیکا defansı ya Dalkurt ne honan diye en bahsa van tiştatkin. اره مایا پنج ماش بو دورا دویم کام بنرن و چاوه هین د خطر رزا دهاده دنابراوی ده و تیما کوبه که دو پوان تنه هیه yani Yani kan اره تخوازم بقول ندني بيجم لقى çaresleri ve ke vahiy jor ve nay. Na yani nefseki vahaya. Demek ki peşi aslında yek dest nişan biki u roja seyşeme ya düşeme dest pet ke antrenman haya ini تحرو لسر وان aslında خو بخبتي de wan heri çareseriye biki u dvirde hedi bibine hosta bibine hunermend bu ev ne bu hinga mukabil 5 maç bisek mabin 10 maç mabin tiştek safina be u davya davideci de veli gibi kevi yani ev işaret evine اره د فورvet de tu çad bini forvet kem dönük maça da gol da vejin dönük maça da nikaren yani kalsi çine de birde yani de forvet de tane Sissoko heye yani jibli kesedin em nabinin keke medi vega azu teji bibine dal forvete dalkurt bu penci top vereme ve yek juvan be gol ve sereme kebe ştame kebe az daha fazla tot ne kadar ne beji bu kurame kebe bu be gol yani gol abetin beryawi plana ki txwase yani te herem valab ki te او استقامتها توبه دست نشان بکی و ده توبه که وها باویجی گولکری خواه کو او به دربکه و لقالیخه اره ده لیگا شامپیونا ده جی ده جارا وی چتید کی جاره که ده به گول ده اصلا دالکر ده 20 جارا بکه تشته کی وها تنه yani gava tijit bala خوبه maça دالکر امبیجن ji milê çepê ji milê rastê ya jî ji navenda lêstikê tümü daim tiştekî wiha tê tatbîqkirin tune ye her pozisyon cihê ku her pozisyon cihê hinga divir de aqil tune ye divir de de facto heye de facto jî gola garantina ke bavê min nabe rast yani henek listikvanên forvetê henek ku gola navêjin lê lîstikvanên xwe raqîb ji lîstikê nikarin bixînin ku ew kesê din gola bavêjin yani. Mesela yani ku ez min rahînerê Dalkurt Sissoko yekî bezaye yekî bi qewete ez wî di nava wî refê defansa raqîbê xwe de nehêlim ez ê wî hevkî paşa bikişînim ji bo ku rêyeke bezayê jê re derê وزي توبي بشكلكي بعرفجن بروي و اوجي نبز حميتك مزن بسيغاف چارغاوي دني و همبري قالجي قالبان دري وليخه اري başla بغول başla نخجي ve top hare vega aslında ki Dalkurt Davil Ataka nayne bu Davil Ataka neyni henga jiniş kada kontra atak despetken nabe divê ku Dalkurt her êrişa xwe tamam bike ew top ya wê bibe gol ya wê bi out lê her êrişê Dalkurt ji sedî pêncî zêdetir dawî nabin û weke derfet dikeve destê pêşbazî wî raqîbê wî û raqîbê wî jî ji Dalkurt belav organizetir اره fermo bejim yani bela ku rakibin Dalkurt organizatirin yani tercih hekevani listike heye mesela norbi kontratak list yani çine be dev jive tarza haber ne da bela ku veya jiber kirine normal bejuvake dev jive berdana belki ji Dalkurt tek birana
ama ew girêdayê disîplîna xwe girêdayê tarza lêstika xwe man û kontra teqlîstin ev tarzeke ev ısrar e dida ku de tiştinê باشه کام بنرن و دماچن چهار ماچن پیشیا ما بری کی دورات ویم بقدا و چه تدبیرا بگیرن اما بنرن تماشا بکن باشه vega me bine keke em vega bahsa şampiyonlar gibi ki de rûyê minî xweş bibînî tê vê weke çawa weke şekir de axivin em ji tiştê baş re bidên baş باشه کام بنرن ne baş تمام باشه علی فکریشک ام درواسی لیگا شامپیونان ببن تورنوای هری مزن یا جهانی وقت کوپا جهانی جته ناسن لیستکوانن هری نافدار ایکو دوی لیگه ده دلیزن حمود دوی هما بیجه حمود دوی لیگه ده دلیزن براستی پشتی پاندمیا کرونای اما نزدیکی 5 ماه روجاینه دست بکر به دو ماچن قرصه یعنی o du tîmên qerese tek çûn mixabin. Hinek maç berê hatibûn lîstin nîvcoma bû Lîga Şampiyonan rastî jî. Manchester City, Real Madrid. Li ser hev 4-2 Manchester City bi ser ket û divê maçê de 2-1 bû. Derket finala çarîkê. Finala erê. Juventus Lyon zora Juventus'e per. Tıkari piçek hinki bahsa van maça biki her wa Barcelona jî li hember Napoli bi serket o Bayern şuxe Chelsea pelçikand bi heft gola di her du maçan de. Piçek bahsa van maça bike û em hinek jî li ser maça Manchester City û Real Madrid bisekinin. yani birastî keyfa min hate cî yani weke temaşevanekî weke ku ew kesê ku ji vê lêstikê kêfeke mezin distîne sûdeke mezin şabûneke mezin distîne ez wiha bi keyf bûm nexasim di nava van de di maça min heland yek maça Manchester City û Real Madrid ku ya dirêjî Barcelona Napoli Napoli sal pir xweş dest pê kirbin. yani dîsa pir xweş bû lê bixabin li hemberî Napoli yek hebû ku nejme ye nejvê dinyayê ye navî Messi ye navî Messi ye yani tiştê wiha kirin di vê maçê de wallahi awa devê wiha vekirî ma ez evdal bûm û ez xwe re yahu însanek çawa dikare ban tişta yani bifikre û weke emel tedbîr bike yani dev tiştekî berde pasê ku ew tavêje wiha hatiye pîvankirin îstiqameta pasê yani santîmek jî bi jêr ve ya jî bi jor ve naçe diçe dibê lek li ciyê xwe dikeve dibê qey ev pîwî ya makîne ne ya diduwa bedena wî û livandina topê bi hev re wiha senkrone di maça Napoli de topek avêtin Messi dê lîstikvanê Napoli yek jêr yek jor wiha hatine presê yani weke ewkê weke mengelekê ku wî bieciqînin top hat her du pêşbaz jî ji alîkî ve çawa weke piling têne Messi piyê xwe dirê jî topê nekir top hat pêşbaz lê dinerin ew topê dinere lê qet livandin tune hate derekê ku ew her du pêşbazî hebkî nêzîkî hev bûn ya bedena xwe livandine kir yek çû mûşê êdinê çû mêrdînê û rek divir de dabera wan de derbas bû çûke qata navîn li wir jî dîsa bi rastî bi bedena xwe livandin yani dibê qey aqlê piyê Messi hene û top jî biat dike yani kabul dike vî aqlê û ji bin hikmê wî aqlî dernakeve weke ku bi zemt dê bi piyê wî ze bi piyê wî ve zeliqîne û reqil binê wî xist avê dava ket ha yani ne ku ha em bêjin
بسر خواه وکه رونشتیه و چای قهوه خود که بتخواه و هاکر يعني مدخلك او هم مظن لكرن بدناوي عرضه كت وشوشي يعني شوشي عرضه دبو ويتو بيفسو عابيت وكريغول تتبيجي انا ماضي يعني باشا ميسي هي مرج فوتبولي حزدك يعني ياو كيميدي حياة فيجا براستي از حيرانك مظن ايه مارادونا وسر مارادونا جبلتي ام بوي مزنبونا بينجي كوتارجي من الساندرا از فيجا جي حيراني ويما ليم اف ميسي يعني تشتكي دنيا ميسي نتني هنرمندكي خوندنا بيليستكي ميسي بهر هاوي خواه بهر دو بيه خواه بسري خواه وبقفدا خواه وكاكو آوه وات خواه وكاكو آوه وات خواه ويجي وكاكو موسيقي كي گوداريت كد وي حالت الروحية ده فوتبولي دليسي فوتبولي خوشتك خوشتك اول خوشتك ايجا دوی ماتشی داشتی ماتشا مانچستر سیتی و رئال مادرید داشتی اما وارم هور از خوازم برای که هیت بارسلونا تس بکریه حکم ماتشی تیپو رأي من هيك بريارين شاشتا تو چت بجي يعني golad duyamin ya ku Messi avet rast Cüneyt Çakır biryareke ne rast شاشتا yani bir destek يعني kontrol بله بدستي يعني قال نقص سينغا خواتو بيقرتبن بله لي اف شاشتي دبن يعني حكم وشاشتي السيستم يعني تبع حكم وار هي سيستم وار هي دي ساجيش بريارك شاشتا ya rast li sistema varide protokolek heye yani var de her pozisyona da nikare müdahale list gibi be ev giş hatmet destini şankirin ve protokolde yeko gotine ku divan pozisyona da ancak var kare müdahale be davya davide şu bir yer ya hakemek bu hakem guna قاني نبوم ابو هاي وابو هابه ليش كده تخوازن بيجم يعني حكم وخطاب كده وغلطيات كده شاوا فوتبوليس غلطيات كده شاوا تكنيك ديريكتور غلطيات كده اويجب كده كاس نكاره بكيريا خو بغلطيين حاكم يزعبك مثلا تركي تركي يعني كاس نكاره كاسي بابا ما خرابي حاكم برياري غلط بدن ومالوان خوبان تكن مثلا اوه از بحثا به مثلا لكن مش بو تشتكي بحثا مخص بحثا ماتشا بيجن مانشستر سيتي و ريال مادريد وبرشلونه ونابولي بهافره بنرخيرم جبو تشتكي دركات هوليكو او ليستيكاكو جوارديولا ديزاين كير ده هزار و نها وفرده حشتا وفرده ايدي برشلونه برشلونه ده ايدي دو استا شامبيون ليغا شامبيونا ده بويا امنتو بويا اساسي چیه اساسيا بيجي يعني بنجهيا بفكره ده چه توب بقيمته دبي تمو دايم توب مرده نابولي كو برشلونه دريزه يعني شو كنت توبي بدي برشلونه برشلونه توبي لا تته لو ما مجبوري دي قلبان خدس بكي توبي قد ندي برشلونه وقات بقات هرم مقر بمقر بحركي حياه قالا برشلونه نابولي يعني جاتوسو ده عمري خوده tarzake erişker ne istiyor? Gavat Milan edici yani vaka futbolist ne istiyor? Gava bu rahinerji ne istiyor? Ve ev Gattuso'ji imam be listike aniye u veroji Napoli be felsefe hamberi Barcelona tebdil. U brastiji
ne xarab bûn. Têra xwe hebûn. Yani mesela şixwe hat ser mesela hunerê. Ya di nava wan de herî hunermend û bi nav û deng û nejmeye Messi bû. Bela ku Messi'kî Napoli nîn bû, Napoli Loma têk çû. Napoli ji ber tarza xwe têk neçû. Heman tişt ji bo Manchester City û Real Madrid jî dikarî bêjî. Vêga tu jî Real Madrid baş nas dikî, Real Madrid takımekî qure ye. Takımekî hema wiha êrîşeke rasta rast dixwaze. باش هم درباسی ور بن علی فکر هم درباسی ور بن Tamam. ama ve maçı bin tu zani pişti pandemiye tima heri amade ji bo liga ji bo futbolê gotin Real Madrid te ji paş de hat hemû maçê xwe qezanj kir û bû şampiyonê La Liga lê di maça ewina Liga Şampiyonan de têk çû û tu çawa dinirxînî Belê bela ku di La Ligayê de rahîlerekî weke Guardiola nîn bû. Ku Guardiola rahînerê tîmeke La Liga bûna wê birhetî Real Madrid nebûna şampiyon. Çuka di vê maçê de ji pişt bû ku têra xwe Guardiola Real Madrid analîz kiriye. Lê divê ku em heqeyekî dirê jî bidin, Zidane jî heman tiştî kiriye. Yani weke stratejî Zidane jî Guardiola jî stratejiya xwe yekem li ser topê ava kiribûn. Divê ku top di bin kontrola tîma min de bû. Çuka tevê maçê ku te temaşe kiribe jî bela ku Real dikevne şopiya wê de tiştê wiha tune bû. Yani wiha top ji qalevan dest pê bike lîstikeke wiha nedilîstin galetiya kirin û her du galetî jî bûne gol. Lê dîsa Zidane der ji vê stratejî xwe berneda. Tê bêjî Guardiola çi tedbîristan dibû? Ez bi vir de ê ku îlham dabû Guardiola jî Klopp bû. Çawa kir Guardiola Laporte û ew bergiriyê millê çepê navê Conceição João bû vêga başnayê bîra min ê Manchester City her du nêzîkî hev da lîstandin ku di millê çepê de lêstik bifetise. Ku di millê çepê de lêstik nefetise wê lêstik vegere millê rastê li millê rastê jî Hazard heye. Hazard jî yani ne weke Messi be pir xweşik topê dayîne. İsa zêde nelîst nizam devra dudiya. Rast ama em Hazard ji Chelsea nas dikin. Yani Hazard tişkîtine yani rast. Wiha di çepera qada ceza sahayê de û çawa bi şid diçe nava qada cezayê ev hunerê wî mezin wir de jî kesekî ji alî golavêtinê gelek hunermend heye navê wî jî Benzema ye. Yani Guardiola tekiliya Hazard û Benzema kuşt çıkan. Şuka behasle xwe İspanya futbola Real Madrid jî pir xweş nas dike. Helbet futbola Real Madrid pir xweş nas dike lê weke min got di vê maçê de Zidane futbola Real Madrid neda lîstandin. Çünkü wiha bibûna wê ev maç 5-0 6-0 biqediya. Serxweşiya şampiyonatê La Liga bu. Yani wiha nekir hasıl ji bo vê maçê xwest ku weke Guardiola bilêze û bi rastî jî heya dawî ısrar kir divê lêstika xwe de û tu ji min bipirsî ji alî lêstikê ve jî gelek serkev kiriye. Lê Guardiola dîsa çi kir? Guardiola Jesus û Sterling weke Mane û Salah bi kêr anî. Wan hebkî bi paş vekişand û De Bruyne karibe topa bavêje pêşiya wan.
لی زیدان جی بلاکو ویجی افتش آنالیز کرده بود تدبیر خواستنده بود لی دیسا و گواردیولا پر اصرار کرد پرسا پیشی ده دفانسا ريال مدريد دخل في مزن كرين وأرض الغلب يجي بنا غول ليه براستي جي أزب شعبي كماسية لفان نا نرم الفوتبول ده افتش هنا زيدان جي ليش قالك سر كفتين دار خصب شو هم جوارديولا راستين ويجي ليش قالك بكيف لدار خصب باشه علی فکری شک ماچ و دوام بکن لیگا شامپیونان روزای نوشمی و دوام بکن ایشف اوسبه اوکنه لیگا اروپا که ام بنرن و چابه ام بکن خشیل وان ماچا مزکن تماشاوان نشه ایرو ام جنچاری گرم پروگرام خونک زوب قدینن جبلا کویشف برنامه یک تایبت یا سر ست سالیا سوره هیا اوه گاوک دن دست پیب که ده چارپل مدیا ده جبلاوی ام لیبورین دخوازن که ام چک کرد دبرن کک علی فکری شخص پاس جبو ایروجی هفتیا پیشی همه ام دیسا لور لیگا شامپیونان و دال کرده ام دیسا و ورقیای آمد سپورجی ام شیروه بکن تماشاوان النجاح حياة حبتي كده بمين انتو خير وخشيه ده ايفر باش